Kek Bafil, pirsa min jî li ser bibore ser Kerkûkê ye. Gelo şert û merc an îmkana ku cîbicîkirina xala 141 emîn e destûrnameya Iraqê heye an na? Ji bo vê yekê hûn partiyên em bêjin Kurdistanê xebatekê dikin da ku bi riyeke destûrnameyî cardin Kerkûk vegere ser Kurdistanê. Spas dikim. Spasê te kim. Çend mewzûek me twaniye bikîn li Bexdadê. Meseleyê 140 û ev tiştane zindî kirîne ve. Li hemî danîştinê me hewl didîn bo meseleyê Kerkûkê bes pêşniyarê min ev ye hevalanê partî piştê me bigirin bi yek ve bo Kerkûkê şûl bikîn. Pêm waye wez'ê me gelek baştir bit li Bexdadê û dê tanîn netîceyekê baştir wergirîn bo Kerkûka ne her bo Kurde Kerkûka bo hemî li Kerkûka. Mam Celalê digot meseleyê Kerkûk emeliyatê mêşk e. We bizanim her li bereweş Doktor Necmedînî li wê de nebû. Çiku Xweda nizanin doktorî mêşk bû. Inca ev e eger bitanîn bêk ve şûl bikîn xwe efûy ke. Eger bitwanîn bêk ve şûl kîn ez dilniyam netîceyê me baştir dibit li wê ke evê partî tenyayê şûl kit bo Kerkûkê û yekêtiya tenyayê şûl kit bo Kerkûka. Badîn yekeşim zor xirap e daway lê birdûn lêkim. Zor spas.